Ev e çend roj in bi dehê hezaran welatiyên Sûriyê yên neşteciyên bakurê parêzgeha Helebê ji ber şerê di navbera rejêma Sûriyê bi alîkariya balafirên Rûsyê û grûpên opozisyonê direvin ser sînorê Tirkiyê lê Tirkiyê rê neda ew derbasî nav xaka wê bibin. Li gor agahiyên ragihankaran wê Tirkiye îro deriyê xwe ji koçberan re veke. Lê nehat zanîn ka dê çawa pêşwazî li wan bê kirin. Ku ta niha Tirkiye dibêje nabe Sûrî derbasî nav xaka Tirkiyê bibin bê vîze. Ev e çend roj in em li vir in. Gotin wê dirwaze vebê û hîn venebûye. Û rewşa me li wir nema tê qedandin li Babê. Balafirên Rûsî şev û roj me bombebaran dikin bê rawestandin. Em nikarin bijîn. Her dem mirî li dûra me hene. Li hemû dever û taxan bombebaran û mirin e. Eger hûn nikarin me bigihînin nava Tirkiyê, bombebaranê rawestînin. Hawin û topan û moşekan rawestînin. Me tenê aramî divêt. Me tiştek ji bilî aramiyê navê. بس نقعد بأمان ما بدنا منكم لا أكل ولا شرب بس الأمان بس الأمان. Her wiha ew penaberên ku li ber dirwazeya Babiselama yê sînorî di navbera Sûriye û Tirkiyê de rawestiyane, di rewşeke ne baş de ne ku hin ji wan li mizgeftan belav bûne û hin dî li ser erdê ne û hejmareke çûne nav kampa ku li aliyê Sûriyê ji wan re hatî amadekirin lê têra beşekî biçûk ji wan penaberan dike. Welatiyên neçar hewar dikin û dibêjin me tenê aramî divêt.